Gelek şerê me dikin di vê peyvna ji bo vê peyvna lê ew netên çîrokekî naxwînin eger çîrokekî bixwînin nehên ba netên ba me û çimkî ew ê baş fêm bikin. Dû re Mesîh ji me re şîrove dike dibê çimkî ez hatime ku dij rêberiyê bixim navbera bav û kur, dê û keçê, bûkê û xwesiyê. Ji me re hewl dide çi şerkên çê bibe dibe ew şera jê ki di nav malbata de çê bibe yanî ji bo navê Mesîh e û hîn ji me re hewl dide dijminê mirovê wî kî ye ev mirova ew mirove wê baweriya xwe Mesîh hînayê û diçe mal û mala wî jî baweriya xwe Mesîh nakin û li dijî Mesîh in. Ev problema ev şerayê ki di mal de çê bibe. Yê ku dê an bavê xwe ji min bêtir hez bike ne hêcayê min e û yê ku Kur an keçê keça xwe ji min bêtir hez dike ne hêcayî min e. Divê em Xwedê bi reqem yek in, hêjmar yek kemîn kin di ciyana xwe de. Ne em werin ez ji kurê xwe ya bavê xwe ya ji mirovekî din ji wî yanî yanî ji wî gelek hez bikim û Xwedê jî ez têkime mertebê duyemîn. Wisa nameşê dibe Xudan cema yekemîn bê. Li vir Mesîh dibe eger tu ji kurê xwe ya bavê xwe ya kî bîye tu ji min bêtir hez bike tu ne hêcayî min e. Wisa fe heya heya em hêcayî Mesîh bin dibe Mesîh ê yekê bê di ciyana me de. Dû re dibe ew ê ku xaça xwe hilîneyne û li pey min neyê ne hêcayî min e. Î xaçe em zanin salîb e û dibe î ra neke û dî nenê ser xwe û dî min nemeşê fe ew ne hêcayê min e. Fe di vir de jî dibe em fehm bikin ne ku ino em salîbekî têkinê û ya jî yekî dînin ser piyê xwe û em herine kenîseyê werin mal ha wekê Mesîh di pirtûkê de gotî em wisa dikin na na wisa ye. Di vir de Mesîh li me dimîne ku Yanî mişkilê bi te re çêdibin, çetinbîn ne, zor tê ser ciyana te, tehediyet in, pir tiştê yanî nexweş tê ser ciyana te. Yanî ruxmî wê tiştê dibe te dû Mesîh bimîne û dû Mesîh here, dû peyva wî here. Ev weteyê vê peyvnê ê Mesîh niha li vir gotin. Û dî re jî em ê bixwînin. Dibe yê ku ciyana xwe bibîne ew ê wê winda bike. Lê yê ku ciyana xwe di ber min de winda bike ew ê wê bibîne. Di vir de jî Mesîh dibe wî tim li ciyana xwe dinere, dibe ez ereba mezin bikirim yanî makîneke mezin bikirim.